Li ser vexwendina Encûmena Sûriya Demokrat Mesedê û beşdarbûna bêhtir ji 5000 kes ji eşîr, kesayetên civakî û saziyên civaka sivîl, dîdara eşîreyên Sûriyê li bajarê Eyn Îsayê li dar ket. Dîdar koşpiraniya deverên Sûriyê dê de eşîr beşdar bûn, di beyannameya xwe ya dawiyê de li ser yekbûna Sûriyê û parastina serweriya wê te kes kirin. Her wiha bidawîkirina hemû awayên dagirkerînê li deverên Efrîn, Idlib, Îzaz û Babê. Serkirdên Mesedê didin zanîn jî ku eşîrê Sûriyê xwedî hêzin di Sûriyê de û ne bi rola wan di paşeroja Sûriyê de bê paşguh xistin. Her wiha dê ji bo zêdekirina danûstandina Sûrî Sûrî deriya vê dîdarê de kar bikin. Parastina yekîtiya xaka Sûriyê û miletê wê ye. Kar ji bo aktîvkirina diyaloga Sûrî Sûrî, ji bo gehiştin bi kongireke niştîmanî giştgîr ji bo hemû Sûriyan û çareserkirina pirsa Sûriyê. Her wiha em bang li welatên cîhanê dikin ku fişarê li wan welatên dagîrker bikin, mîna li Efrîn û Îzaz û Cerablûsê û vekişîna wan welatan û dawî anîn bi dagîrkeriyê. Her wiha em bang li eşîran dikin ku yekîtiya xaka Sûriyê û miletê wê biparêzin û parastina destkeftên ku hesedê jî bi dest xistine. Di dîdarê de gelek gotin hatine xwendin û derfetek bû ku hin helwestên siyasî bêne zelal kirin. Serkirdên hêzên Sûriya Demokrat dê de amadekariya xwe ji danûstandina bi rejîma Sûriyê re nîşan dan. Li ser bingeha danpêdana bi mafê gelê Kurd û rêveberiyên xweser yên Rojhilatê Feratê. Mazlûm Ebdê fermandarê giştî yê Hesedê di axaftina xwe de diyarkir jî kodriya navbeynkariyekê re doza danûstandina bi Tirkiyê re dikin û tekez dike ku ew ê ji bo yekbûna xaka Sûriyê karê xwe berdewam bikin. Em ji danûstandinê re amade ne. Li diva bi Tirkiyê destwerdanê di Sûriyê de neka û rêzgirtinê ji xaka Sûriyê re bigire. Û eger li çareyekê bigerin, diva bi Efrînê vegerînin ji xelkên wê re. Tevî bangên hin eşîreyan ku beşdarî dîdarê nebin, mîna banga serok eşîreya Tay, lê bêhtir ji 5000 kes li ser vexwendina Mesedê beşdarî dîdara Eyn Îsa bûn. Di demekê de ku rejîma Sûriyê jî li ser civandina eşîreyên alîgirên xwe kar dike û ev yek li gorî hin çavdêran dê bandorên wê xirab di paşerojê de hebin. Ferhat Ahmed, Kurdistan 24. Eyn Îsa.